پارلمانتر آک پارتیê سرکان بایرام جبو 21 آدارê ku cejna Newrozê ye bibe betlaneya fermî daxwaznameyek pêşkêşî parlemana Tirkiye kir. Parlamenterê AK Partiyê Stenbolê Serkan Bayram 14 Nîsanê li parlemana Tirkiye civîneke çapemeniyê saz kir. Serkan Bayram diyar kir ku pêşniyar yasaya ji bo guherdina yasaya derbarê betlaneyên giştî û cejna neteveyî de pêşkêşî serokatiya parlemanê kiriye û xastiye roja 21 Adarê jî bibe betlaneya fermî. Bayram dibêje Newrozê li hemû cîhanê li welatên Tirk li welatên me ji aliyê hejmara gel û neteveyan ve tê pîrozkirin. Newroz tê wateya rojeke nû vejînê, yekîtiyê, biratiyê û destana ergenekorê. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan îsal li Stenbolê beşdarî merasîma Newrozê bû û wê derê gotibû ku ew amade ye daxwaznameyekê pêşkêşî parlemanê bike ku cejna Newrozê bibe betlaneya fermî li Tirkiye.